بله جاره کدین دما خوش به تماشاوان هیجا و بریز وقت مگود جبو نرخاندنا مجار و جوا کردستانی و استودیوی ماموسته فهمی شیخ میوانی می جاره کدی تگله کی بخیر هاتی برنامه ما ماموسته بله نوروز نزیک دبه شخوئی رو سالوگرا بینجان آداگر کرنا عفرینی ایشی مجارا کو نهایی رو دروجه بیده بگرماهی لباکوری کردستانی و ترکیه مجارا هدفی و گردناوی و دادگاه دستورا بنگهین آ ترکیه کو ایدی دوسیاوی البردسته وی بله بله براستی جی tam ku ve çardeyi gulane de hilbjartine ki jî pêk were ew jê dê aşkere bû em bêjin teqwîmaya fermî jî aşkere bû saziya bilinda hilbjartine vê tişta jî aşkere kir lê divir de tabi bêhuquqî û em bêjin ji bêhuquqî wê de tir sistema faşîst ya Tirkiye hê jî girtina HDP ser HDP wek şure Demokles kartine yani şurekil servanı her çu vakti bu xazı ve servan lede jeke biviyavaydı fikrin tabi lehember ve ki tedbiren HDP hani yani Van Rojana ciddi gengeşi kirin ve bir partiye kidin partiye çepu kesk dibejin büyü ve kevne helbijartire eğer ev tiştneye çareser kirin fakat diyarı ve kendi diyar bir mamuslu Van Rojana ve Diyarbakır yani vek keda azadiye ittifaka keza azadiye ve bir yara bistinin ama diyarı hintişi servite haftin yani usajniş kava bir yara kuya esasdadır fakat bu gor takvimi hatta dehe Nisan'ı ve ev zelalbe çıma zelalbe Nuha dadgeha bilintiya Türkiye bu yazdığı Nisan'ı demdayış bu HDP ve parastıraxı levi bikir le dehe Nisan edeci roja davi ya seriledana namzetanı bu saziya bilinta hilbjartine yani dehe Nisan ede HDP seriyle bdu yazdığı Nisan ede o pevajo dest pek hemen rojet neye girtin ama mümkün ki hatta hilbjartine bigirin yani o derfet avan heyt karın hatta hilbjartine doze tamam bikin o bir yere girtine bidin ve çağı valahiye ki mazen çebe yani zan nakım ku HDP riske ki usa hil bigre hatta nahaji fermine bu ama brenge ki mümkün ku ittifaka kedu azadiye bir partiye gidim ki helbjartne çünkü mesela helbjartne partiye çepukesk partiye çepukesk yani mesela helbjartne tam ev ne bu ya ali ittifaka ku HDP dedi sereras ne bu ya çünkü evji problemekiye gengeşi evji naf partiye de dudumu çiye HDP'de becek ve hem yek listeye bir kevne helbjartiri hem parti Taybet Partiye Karker'in Türkiye tip u partiye kedi emep avanat xwazin bi navê xwe jî bi kevne helbjartiri yani ev kanuna nûya helbjartinê ku nuha divê helbjartinê de wê cara yekem were pêkanîn ew derfeta dide her parti dikarib ev her du partiyên ku tu behsa dikî tîp û kîjan bû emep يعني أف هالوسطة هولدانك جهة خستنا في بلوكي. نعم لازم وسنا فكري يعني تكرم بنافي خوب كيفنا لي او تشتكي خاصة تشتكي اخلاقي يعني دقوت هذا بهنك باجار عند برا كيف هالبجارتري برادوان باجار هذا ام كيفنا هالبجارتري بتايبت بارتيا كاركيرن تركيا افجي على اساس باشي بارتيا تركانه يعني بله برانجي كي دخاستن Evji raya HDP istifade bikin jibo ku karbin sedise zedatır raybistinin da ku karbin siberoş xazine alikari bigirin u tabi ve zedatır bernamzet derxistibana le raya HDP ne ev de beji ya emhamud yek listeye ki de bikevle elbijartiri yanji bira her parti binave xub keve çünkü eğer ittifak sedi haft derbas mı ve çi manayı bende navine yani em bejin partiye karkerin Türkiye gavaketa elbijartine sedi ray yek ray jibistine eğer dinaf ittifak edebe ev jî bende derbastı be jber ve ekeci ti manayı navine ama baver dikim divi vari de lehef kirine yani he lehef kirine xo bi tamamı aşkere nekirine fakat lehef kirine klur çe bu yani
ev gengeşi ali ki veci merv dikare beje başı yani jbo peşeroje başı beguman tifak ne eveku yek jiye din istifade bikim ra hemu jihev istifade bikim ve istifade eci jbo peşeroje de karibin khurttir parlamentoya da cibegirin ha çi feyda HDP jwahe parti nusa küçük marjinal feyda seride siyasiye yani merv çenab yani az persentin kırın nava civaka zaman mecbur emji bikin yani merv beje sediye kiraya ütüne penset raya ve hazar raya ve evnet işteki dürüstür lebnerin yani beter ali ve siyasi devlet hindeci khurtu le dere ev partiyen ku sed raya wanji tüneye Erdoğan buxu seradan avandıkı xwazı jwan istifade bike ija eme teraseri xun ne eveci ittifaka ku HDP tedici degre u partiyen tedici degre her vahat ittifakı ki şoreşkere ittifaka riyasi emine jbo peşerojeci gelek mühimi yani embejin noha ev derfettüne demokrasiye ki Türkiye pek nahatiye jber ve ki herkes nikar xu ifade bike naive mane ku emji bejin hum piçikun hum mecburi mane yacid lina naive vateji ku avji gel ki xovsam mezin bibin ser HDP evji ama viyad ve var genge şikrin yani herkes dile ki rahat bir kevel bijartire da ku karib zedatir istifade bike yani devir de ev tişten kul ser embejin medya dijital te genge şikrin prani jite manipüle kirin yani evji dveyen balda eğer hatu selameti yazdığı insanı derbas bu dibelle istik navara yazdığı insanı uçardı gulani dedi seçim ev listike ki geçtiye tenaseri hujbo HDP'ni yani piştik ve embejin HDP yanji Kürt bir yara xudan bittifaqı ve ketin hilbijartini her vaha partiye xuya kubkevne hilbijartini ji eşkere kirin o embejin bir listeye ki müşterek ne partiyen cuda ji naftifaqı de ketne hilbijartini ji ev reya xuya bimeşirin yani embejin tu astengi ki taybet nikarın peşiye van vekin fakat alidin jboku Erdoğan vindaneke nikarın listikamdaki le qal'ata min edi evji derbasbiye yani avay ki xurt tenaseri xuan bejin ne ittifaka kedu azadi yani HDP jali denen bejin ittifaka millet de bejine ku evji şeş parti behevre demeşin evji hazriye ki başlıkınç bu hilbijartini evana ku hemu merv bin bahev reja dengen opozisyoneji lehember Erdoğan zede dibe yani çuyuna Erdoğan nestir xuyadı ki ama iktidara دستلاتی فاشیسته یعنی جبو وندانه که دنابره هفته حزیران و یک مجدار 2015 چکرم دبینن لی درفت ببینه جبو که وندانه که هر تشبک ama ben zannakim که ایدی او تشتا به حسانی بکار ببی که چونکی اوجی گلک لوازبیه yani ev lazımın ayıcı her avay xuyaya. Bəli. Nevruz nizik dibe mamuste vak her sal geliye Kurd her çar parçayın Kurdistan'ı. Bi taybetçi yani vataya ve zede Bakurê Kurdistan'ı. Bejin rojhilat vataya ve taybete şu İran xoji pîroz dike li başûr rewşekê taybet roj ava her wiha kêm zêde lê wataya herî ku Kurd dixwazin mesaja di vê rojî de bidin li Bakurê Kurdistanê li gora şopandina te Newroza îsal ve çawa derbas be amadekariyên li gora rewşa siyasî çawa çû. Tabii ve Nevroz'da tişteki balkeşe ve emri bir nekin yani şeşe Sıbatya'da arteceki pir mezilli Bakurê Kurdistanê û Türkiye çe bu yazda bajar berket tegotin nezi 7,000 insan ciyana xoş destanı milyona insan koçber bunu derbe qarne yani ev rastici birînekî pir xedarî yani li hember ve birînecî Newroza îsal ez bawer dikim wekî Newrozên berê nebe yani çawa wekî berê nebe yek wê girseyî dîsa bê pîroz kirin ama ji kêf û şahiyê wê de tir aliyê wî berxudanê wê zêdetir derkeve pêş û her wiha berê jî li Bakur kêm û şahî kêm bû mamostebik tabii ew jî heye daîm şer bû tekdan bû em bêjin di rewşe de yani wê bi heman rengî bi wî şeklî were pîroz kirin
tabi işte her mühimci İsal bir yarıstandını ku bir nevroz u pişkiriya kesin kuj artece zarar ditir be hevre be meşanlı yani de artece de derket oluyor biraz tane gel alikariya gele hukri yani embejin devleti hükümeti saziyen devleti çicarlı ortaya ne xuyabın le ev nevrozacı ve bir rengi İsal var piroz kirin tabi le gelek bajaran gelek navendan nevroz ve piroz kirin taybetci iro ve despet ki çima şazdeye adar Halepçe bu bir anne Halepçe bu jberve ki hafde şazde hafde adareci her vahat çil roja artece bu jboyi berdameyin hecda despekir hecda nozda 21 efçar rojan li tevay bajaru navçeyin Bakuriye Kurdistan'ı her vahal bajarın Türkiye ve Nevroz be piroz kirin ama دوی قناعت edem ku Nevroz ve kitte got li Bakuriye Kurdistan'ı bir taybet ve roja berxudanı ciddi zanin bir taybet pişti sala 1908'yan kucunte faşist adlı hember kurda zakt zulmeki mezin pekani jüve roje hatta ha Nevroz be her rengi hatiye piroz kirin yani de zindan Ahmet'de mazlum doğan sala 1908 diye 21 adar ede se kibrit pextiye se kibrite Nevroz piroz kiriye her vaha çalakiya xuj pekaniye jüve roje ve hatta ha embejin her daim Kürt lqadan berxudayı yani jber ve ekici her gavdi Nevroz adam usta fehim yani usta jbo me vakt çabu Nevroz jbo kurda anketeke تون بحث انکیتات کن استاتستیکین برای اهل بجاردنان و هرگاه وصابو يعني تشتاكو از زانم تبليبونا نوروزا بتايبتي الباكوري كردستان بمليون انسان لقادان جواد لهفدي جيفن وبيروز دكن وببا انكيتا اهل بجاردن يجيد مرة يعني دراوشا هري زور دا جيب تايبت سالا 2015 وفرده يعني اوكو فاشيزم جاري كدن شردا دست بكرن د نوروز anda net kar bu peşil gel bekri yani sala 2014 13 14 pevajoya çareseri hebu bavaya ki gelek xort gel beştari qadandı bunda qadandı dravramane xud gotin ama pişti 2015 ji pir xwestin peşil Nevrozê bigirin sala 2016 17 19 20 21 22 çiş destivan hat kirin le peşil gel ne hat kirtin yani gel disa bir girseyi disa bir xurti de parjimedit yani tabi yani işten geçti yek juan haşte adare net karibun peşil jran bigirin yek juan 21 adare Nevroz hatta merevtkari yek gulan jil serzedeb ki yani hep seroş çicar ali devlet ve van salin dumayı da her çukas kostunu zakt çizedeb ki disajı net karibun peşille bigirin isalcı ve kitagot ve avay ki girseyi qadan Kürt u doste Kürda carek edin ve rengi xu nişan bidin beguman yani anket evedatire hestu helvesta Kürdaye yani hestu helvesta Kürdaji ve xurti xu carek edin qadan da nişan bide ev gelek mühimi yani devlet ereci ev peyam te dayin tu çuqas zakt zulma xuzede ki tu çuqas eriş ser medbini çuqas serokeme de zindana da beheli çuqas siyaset medari me baveci hapseci em devci ya xu bernadın hatta daviyeci emi çalakiyon xu bidominin emi berxudana xu bidominin yani bir taybet evi ve peyama ve Nevroz edeci bidin خالق سو به البجارتنا وگریدا یا صدنا جواک آمده بشین دینی کردستانی بحث کنیم بشین باشوری روز آبایی روزلاتی تایبتی بلکی روشا هندره باجارن باکوری کردستانی باش یعنی نول قاسی سر وقتن detayınvi yani her gavdi bejin mesela AKP falan partiya Türk falan bajarı Kürdistan'ı havkas persen dil bijartına da serxist bir dest xistin gerek ev yek nebin lekele kahve dibeku hebin yani insanın Kürt le xalaku etxazım tijme temaşavan arabini zaman aku
براستیجی یعنی هبونا هجمارک پر مزن جی کارمند و لشکرین دولت ترک جی او بشه کی مزن جوادن گین کوجوان پارتیاره دچین یالنا yani em bej mesela vak bajarın Ahmedi vak bajarın Merdini u gelek bajarın ku mezin wanji tede ev karmendin devleti leşkerin devleti bandora xuz zedel ser hilbijeran hejmara ve mebestam hejmara wan geleke yani her ikem sesit hazar leşkerin devleti Kurdistan'ı hem uji Kurdistan denge xuji dedin xeyni sesit hazar leşkeri her ikem polis u karmendin ku sernave devleti xabtin u hem tişte xuve gireday devleti evji sesit hazar ikemlen eviyal Kurdistan'ı tebayid ki sesit hazar hilbijer وك البجير دبيجم يعني شست هزار كسر مافي وهاي دنجي خب طبي خيني بي شست هزار البجير جي البجير تواي باجارين كردستان ده اكو دنجي خود ددن جبن 6 مليون زيادتر دنه ودناv vandı bejim partiyen denji hani u aliyen kurdaji hani ku devlet yere tevdigerin yani cerdevan hani hun aliyen em bejim karsazu falan bevan berjevendi kulgel devlet yani ku vana hemu bini bahev le tevay Kurdistan'ı em bejim partiyen Kurdistani u HDP de sedi penci şest ray digrin sedi çiledin tüçü gibi ki rengeki ya devleti denav partiyen devleti denav hezen devleti dıçıtı mesela meveyeka Dersim'de bahava ki aşkere değil şaredariya Dersim'de jibo HDP serdeke ve devlet dit ku lur alternatife ki Kurt lehember HDP'ye partiye komünist bu yani devlet cihat denge huda komünist acı. Yani ev aliyen devleti. Çünkü alternatife ki din tüne bu. Vantişlere bu hosteyi pektiğinin yani embejim bir plan eki tevdigerin ama disacı hemberli hemmul istikancı disacı devlet nikarı peşiyle kurda bigri. Yani çıma her diçi rejeyi kurdacı zededi be. Yani embejin partiyen çepkuru demokratu peşverici her diçi zedetirdi be. Eviyacı en bavayı ki aşkere dibinin. Yani sala embejin nodu pencandı cara avul bir nave HDP vak parti ketin hilbijartını ve deme denge HDP ku evci vak tifak eki ketibu sala nodu penç sedi 4.6 dengstendi bu sala 2015 de hilbijartını da sedi 13 stand nuhaji te gotun yani ya her ikem sedi yazda dozda dert keve le bavay ki demokratik bir keve bavar dikem sedi şazda hamzeci kemtir nini yani her çıkasa uzakte xubilend kirin le hember ve keji yen şoreşker u demokratu peşverici pek ve xabate xu mezin kirin o büyü mezin kirin eveci her o hem bejin rejeyin zedetir dest kıstın icad işte ki dinci her çıkaslı Kurdistan'ı bandor ser kurdadıkın İro emlednerin yani Nevroz nişaneki mühim li Mersin'e li Edene'ye li Embejin li İstanbul'e li gelek bajarindin li Türkiye li Anatolia navin li Herema Ege'ye Luan derajı bi 7,000 kes dertkevin kada Nevroz'e pirozdikin çima van kesin kuju Kurdistan'ı hatını derxistin embejin koç kirini luan deracı bir edi bir girseyi ki mezin hene u evci bandora xul siyaset etkin yani hesabı ki Antalya'yı ku vaka xudcih yek kurdek tünebu le ev siçil sali dumayı da kurden kuçunu ura nuha namzetan dertkin yani gelek deverindinci yani buna rakam yapabilir. Tabii ki yani bana hemuji ben nişan dedi ku yani devlet bu ezakti ve xost bqadire jboye ki çiz desteği hat taksim nekin hesabı suki ve mali hevnat hesabı suki ve mali hevdune girti bas Elma Mustafa Salvagara pencan adag 5 salusa bilez diçin le afrin استخمين دكم نه تخمين دكم صدي صد باورم كو
هر دبیرا هر کردکی ده و رزگار کردن عفرینی جروجوا گلی کرد دربار در ناکرد. ام بگرن بریا 5 سالان و مرجین و داگر کردنی و هلوستاهیزی نامد. Yani beguman Armanca dagirkirini aşkere yani beşeki plana devleta Türk ya dagirkere. Çi bu plan pişti sala 2015'de. Xwastim bi siyaseta nava Osmanî roşlata navîn cî bigirin û her wiha ew mîsaqî millî dibêjin pêk bînin ji Efrîn dest pê bikin heta Kerkûkê Musulê hemû axan carekî din bikin beşekî Tirkiye. Ji bo yekê jî çi destê wan hat teqsîr nekirin. Yani dagirkirina Musulê ji alî Daişê ve beşekî vê planê bû pişta Daeş berê xwe da Rojavayê Kurdistanê û em bêjin Sûriye gelek cî girt Reqa û Tebqa û nizanim hemû deyre zor û hesekê bajarên din û berê xwe da Kurda. Li wir têk çû. Yani devleta Tirk hinde jî bi xurtî piştgirî da Daişê hemû tiştên Daişê bi ser devleta Tirk ve bu lê dîsa jî têk çû. Yani berxwedana Kurda pêşîl Daişê girt. Piştî ku pêşîl Daişê girt devleta Tirk îja dest pê kir şer bi eşkereyî ragihand şerekî mezin li hemberî Kurda dest pê kirin heta 2018 jî ev tişta pêk ve pêkanî ji bo Kurd têk biçin bi taybet li Rojavayê Kurdistanê çünkü êdî em hemû jî dizanin Rojavayê Kurdistanê sîstemekî nû li rojhilata navîn di nav şer de têda mezrandin. Ji bo ew sîstema jî têk bibe باوایەکی ئەشکەرە ساڵە 2018 de peyama xwe da got ew bajara herî ciyê bêşer. Ew bajarê ku bi rastî ji bo hemû kesên ku ji şer reviyanin bûne cî û war. Her sistema wê jî nava herêmên Rojava de sistema herî ku baş rûniştibû. Herî baş rûniştibû ew bû. Yani hem ji alî aborî ve rewşayî gelek baş bû. Sazî û rêxistinê ve hemû aliyan ve meriv dikare. Yani bu stara hemû kesên ku li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dijîn. Yani gelek Ereb jî li wan dera cî bûn. Yani dema Efrîn hate dagirkirin nêzî 800,000 insan li wir dijiyan û hemû jî ne Kurd bûn. Yani gelek ji wan jî Erebê ku şer reviya bûn. Taybet yên Helebê di nav wan de hebûn. Li wir piştî ku Daeş têk çû îja ew yekser ket devrê ew bi xwe êrîş pêkanî ama divir de tabi divê em durûtiya cîhanê jî qet ji bîr nekin. Yani devleta Tirk eger devletên Avrupayê, Amerîka û gelek devletên herêmê Rusya jî tê de piştgiriya vê yekê nekirana devleta Tirk ne mümkün bû ku Efrîn dagir bike. Piştî Efrînê jî girê spî û serê kaniyê dagir bike. Ne mümkün bû ku êrişên bi vî rengî Qezenca van devleta çi bû? Hesabên alozî her tim qezenca wan e. Yani ji vê alozî istifade dikin. Eger li wan dera alozî nebe, eger li wan dera li Rojavayê Kurdistanê û sistemê ku tê da mezrandin rêk û pêk ve û bandora xwe ser hemû herêmê bikin ve çi berjewendiyê wan wê li wan dera hebe. Yani nikarin berjewendiyê xwe pêk bînin. Yani devlet carekî meriv lazım e bifikire devlet bi berjewendiyê xwe ve li wan dera gav davêjin. Yani sala 91 dema êrişî Iraqê kirin Saddam dîktatorekî faşîst bû. Lê ji 91 heta niha li Iraqê teqrîben 2 milyon insan jiyana xwe ji dest dayî. Beriya wî jî şerê em bêjin beriya wî jî şerê li evê şerê İranê re jî milyonek insan jiyana xwe ji dest dabû. Şerê İranê jî ji bo berjewendiyên welatên Rojavayê bû û her wiha piştî jî ew dewlet hingîk û berjewendiyê xwe pêş vexistin. Yani gel nefikirin 2 milyon insan jiyana xwe ji dest dayî. Yani tu mümkün e ku yani Daeş di nav wê şerde tena serê xwe pêk were. Çima siyaseta van devletan Daeş pêkanî derxist ortê îja piştî jî vê tişta bikartînin. İja divir de tabi hêza gel mühim e. Yani ji bo pêşerojê meriv dikare vê tişta jî bêje. Hêza gel çi ye? Îro Rojavayê Kurdistanê hemû pêkhateyên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi hev re gava davêjin. Yani ew gavavetin jî meriv dikare vî awayê bibêje ji bo pêkhatina sîstemekî nû dixebitin. Evana hemû eger em ser hev bifikirin
eğer hemû em sere bifkirin em dibînin ku gel dikare guherînekî mezin pêk bîne. Ji bo pêşerojê bi rastî jî gel dikare guherînek mezin pêk bîne û ew derfeta jî heye. Ew derfeta wê pêk were mixabin tabî berdelekî giran jî di vî warî de tê dayîn. Yani em wî jî lazim e bîr nekin. Ji bo em hergav behsa rizgarkirinê dikin li gora te çi pêwîst e bêkirin? Efrîn her wê rizgar bibe? Bêguman wê Efrîn rizgar bibe. Wê Efrîn rizgar bibe. Lê ji bo rizgarkirina Efrînê ew sîstema ku nihal Tirkiyeyê bi taybet van tiştan derdixe holê lazim e têk biçe. Ew sîstema faşîst û takekesî û ew mantalîta wî lazim e têk biçe. Yani ev ya nayê wê maneyê ku piştî Erdogan çû em bêjin Kılıçdaroğlu were wê her tişt carekî de biguhere. Lê feqet Kurd dikarin vê tişta carekî din jî bidin nîşandan. Lêbine ji sala 84 ve heta niha şer li Bakurê Kurdistanê bi xurtî didome her çi hikûmet hat ser hukm got ku ez ê vê meseleyê bi şer çareser bikim taliyê talî ew têk çû. Ji Özal bigire heta Demirel, ji Demirel bigire heta Ecevit, ji Ecevit bigire heta Tansu Çiller, em bêjin Mesut Yılmaz û Êdin. Niha Erdogan jî heman siyasetê da berxwe. Yani Erdogan jî niha derket holê ku her ku şer mezin kir ew lawaz bû. Her ku şer mezin kir rewşa Tirkiye xirabtir bû. Rewaj texmînên wî. Rewşa Tirkiye jî xirab bû. Ji alî aborî ve xirab bû, ji alî însanî ve hukukî ve bi her alî ve rewşa Tirkiye xirab bû. Ne tenê em bêjin ev şer li Bakurê Kurdistanê li Kurda tenê da. Li hemû aliyên Tirkiyeyê da. İja divir de xuya dike ku ev hikûmeta jî ji ber vê şerê wê biçe, îja madem ji ber vî şerî diçe, lazim e ji bo pêşerojê jî em rêya siyemîn xurt bikin ji bo carekî din jî şer bi vî rengî dernekeve. Yani jî pêşîl şer bêgirtin. Ji bo pêşîl şer bêgirtin jî lazim e siyaseta devleta Tirk biguhere. Yani 2013 û 15 ji bo men mînakekî baş e. Di pêvajoya çareseriyê de Kurd hemû rê û olaxan ji bo çareseriyê bikar anîn. Dev jî wî berde sala 2014 de hemû şervanên gerîlayên Kurd bi biryara birêz apo paş vekişiyan hinde jî şehîd dan lê ji bo pêşî li aştiyê vekin ew berdêla girtin ber çavê xwe. 2013 û 15 dîsa paş vekişiyan lê ev devleta dîsa bi êrîşan bersîv da. Niha jî eger ji îro şûn de devlet her ku bixwaze şer mezin bike yan jî ew kesên ku dixwazin devletê rêve bin şermezin bikin siber roj vê ji viya cudatir rewşekî dernekeve holê. Fakat ji bo rizgarkirina Efrînê yani qelata min ew e kilîta mezin li Bakurê Kurdistanê. Yani eger li Bakurê Kurdistanê pêşketinek pêk were bi rastî jî siyaseta Bakurê Kurdistanê bi xurtî carekî din xwedqadan di nîşan bide ve siber roj guherînekî li wan dera jî were û li wan dera jî em bêjin ew herêmên ku hatine dagirkirin jî ji nû ve rizgar bibin. Gotina te ya dawî him Newroz Newroz bi rastî jî em di nav êşekî mezin de Newroz pîroz dikin. Lê dîsa jî em dizanin ku Newroz roja berxudanê di wê roja berxudanê de em ê carekî din hest û helwestê xwe nîşan bidin. Ji niha ve ez Newroza hemû Kurdistaniyan û dostê Kurdistaniyan û Newroza hemû gelên herêmê pîroz dikim. Çünkü tena serê xwe ya Kurda jî din yani gelên din jî Kurda kirasekî taybet lê kirine em bêjin ji bo azadiyê bikartînin ama Peştûnî jî Afganî jî em bêjin Îranî jî û gelên din yên roşlata navîn jî Newroz pîroz dikin. Newroz pîroz be. Gelek spas Mamoste Fehîmî Şêx ez gelek spasiyet dikim ku te dema xwe ji me re veqetan jêjna te jî pîroz be.